Hûn bi xêr hatine, pîroz be li ba ev roj. Gelek spas, em jî li we û hemû gelê Kurdistanê pîroz dikin. Pirsa min ez dixwazim wê ji te bikim bi rastî niha çi guhertin çêbû? Yanî 2012, 2014 îro 2025 hûn di nava van xebatan de bûn îro çi guhertin çêbûye? Çi hat qewimî hetanî ku me dît ku êdî aliyên Kurdî bi hêsanî belkî vê carê hatin cem hev û belkî bêtir atmosfereke erênî di nava wan de heye? Ez dibêjim ya sedema herî esasî bang bû însiyatîfa Rêber Apo bû. Ew banga hişt ku gelek hevsengiyê Kurdistanî jî û yê Rojhilata Navîn jî bên guhertin. Ji bo wê jî yanî pir girîng e ku em veya bizanibin bi rastî ev banga, ev însiyatîfa Rêber Apo nehatiba pêşxistin ez bawer im wê hinek zehmet baya ev xebat pêşketaya. Û her wiha me re karibê ji îro Kurd di rewşekî çarenûs re derbas dibin. Herêma me îro bi dîzaynekî nuh re rûbirû ye. Şerê cîhanê yê siyemîn re rûbirû ye. Ji bo wê jî gelekî girîng e ku em Kurd nerîna xwe siyasî bikin yek ji bo ku em karibin di nexşeriya Rojhilata Navîn de cî bigirin. Lewma ez dibêjim çawa ku şoreşa Kurdistanê, şoreşa Rojavayê Kurdistan berhemê ked û Banga Rêber Apo bû. Ez wêm ev konferansa jî berhema bang û însiyatîfa Rêber Apo ye bi rastî. Niha hûn dibînin ku bi yekbûna aliyên Kurdî re yan jî bi yekhelwestiya wan di hundirê Sûriyê de dê çendîn girîng be him ji bo projeya we û him jî ji bo rewşa Kurdan di hundirê Sûriya nû de. Pir girîng e ku em wekî Kurd bi yek dengî, bi yek xîtabê em biçin Şamê. Ji ber ku bi rastî dema ku Kurd perçe dibin, hêzên dagirker jî pir li ser dilîzin û wan li dijî hev bi kar tînin. Eger em dengê xwe bikin yek, hêzên yê li hemberî me jî mecbûr bin ku me cidî bigirin, mecbûr in ku li me guhdar bikin. Ji bo jî ez bawer im ku ev gava ku bê avêtin wê ji bo pêşeroja me wekî Rojavayê Kurdistan, wekî Bakur Rojhilatê Sûrî wê rolekî wê girîng hebe ji bo ku em karibin mafê xwe di Sûriya pêşerojê de, di yasayê yê Sûriya pêşerojê de em misoger bikin. Pirsa dawî bi kurtayî ji ber ku komîte amadekarê dîsa xitê li me dike, jin di hundirê konferansê de vê gavê çawa ye? Em wekî jina me berî konferansa vê konferansê me konferansa xwe li dar xist. Çawa ku jinên Kurd pêşengtî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê kirin, îro jî pêşengtiyê ji Yekîtiya Netewî dikin. Ji bo wê jî ez dibêjim em ê bi hêza jina vê yekîtiyê hîn bihêztir bikin, hîn jî bi serkeftinekî mayînde re tacîdar bikin. Gelek spas Endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yusuf.